Rêveberiya Sivîl a bajarê Minbicê îro bi daxuyaniyekê yekê Mijdarê li gelê Kobanê pîroz kir û diyar kir ku sekna gelê Kobanê li hemberî çeteyên DAIŞ'ê mîraseke berxwedanê ava kir. Daxuyanî bi beşdariya bi dehan endamên Rêveberiya Sivîl li ber avahiya Navenda Çand û Huner a bajêr hate xwendin. Rêveberiyê di daxuyaniya xwe de got, Berxwedana Kobanê ya bi pêşengtiya jinan bi ser ket, deng li cîhanê veda û bû mînaka berxwedana dîrokî. Rêveberiya Sivîl a Minbicê soza berdewamkirina berxwedanê li hemberî hemû cûre êrîşên li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê nû kir û got, Bi berxwedana xwe ew ê êrîşên Erdogan vala derxîne. Roja piştgiriya cîhanê bi berxwedana Kobanê re rojeke dîrokî ye. Kobanê bi lehengiya gelê zarokên xwe bû sembol û bi saya bi hezaran şehîdan gihişte serkeftinê. Tarîtiya ku DAIŞ hewl dida li Kobanê û tevahî cîhanê belav bike têk çû. Em bang li civaka navneteweyî dikin ku li dijî êrîşên dagirkeriyê yên dewleta Tirk a dagirker bi erkê xwe rabin. Ji ber ku dewleta Tirk piştgirê sereke yê DAIŞ'ê ye.